Belê temaşevanê nêja ev jî çîroka malbatekê bû ku di encama wê teqîna Hesekê de bi rastî guhertineke mezin bi ser jiyana wan de hatiye. Hîna jî birînên wan nehatine çareserkirin. Em ê zanyariyên zêdetir li ser çîroka vê malbatê ji birayê Hacir wergirin. Birayê wê ew bi xwe jî di teqîna Hesekê de birîndar bûbû û piştre ji bo çareseriyê li gel zarokê xwe û xanima xwe derbasî Herêma Kurdistanê bûbû. Birêz Amir Eyo li stûdyoyê niha mêvanê min e. Tu bi xêr hatî birêz. Ez dixwazim destpêkê piçekî em behsa roja teqînê bikin yanî çawa çêbû, hûn li ku derê bûn, bi çi awayî hûn bi xwe hesiyan ku êdî hûn ne temam in? Wela ew bi xwe roja teqînê em li ber deriyê mala xwe bûn. Rabûn me ji xwe re agirek vêxist bo Newrozê kêfê yanî ew esas. Rabûn me ji xwe re agir vêxist em tev de vehewiyan zarokê malbatê me tev de û zarokê cîranê me tev de. Û şixulê deh deqakê re wek saetê ew agir vêket û jinşkê de teqîn çêbû. Yanî mala we nêzîkî wî cî bû ku Newroz lê dihate pîrozkirin ne wisa? Pêşiya malê hate Çend kes ji malbata we bi xwe birîndar bûn? Em şeş heb birîndar bûn û di do şehîd in. Kî bûne wê ku şehîd ketin? Şehîd ketin jinbira me û layê xwe bû emrî çar salî bû. Belê. Ê ku ê ku hûn birîndar bûn meselen Hacir çawa bûn yanî ji bo çi heta niha birînên wê nehatine çareserkirin. Çend ji we bê çareserî mane bêyî ku bêne dermankirin? Walla ew yek jê Hacir e. Belê. Ew şeziyek wê di Amûdê Feqerî de yê nikarin derxin. Wê derxistin Şamê. Nikarê bimeşê jî. Nikarê. Li erdê ye her. Yanî şibih li erdê yanî nisif meşlûl e teqrîben nikar ser xwe bisekine. Û yek jî pîreka min şeziyak di kêleka wê de yî ew jî nikarin derxin. Me çiqasî mihawle kir vê doktora got em nikarin dest bidênê bera wilo be. Zarokê we? Zarokê min yek jî Aysun ew piçek teşewuhat pêr hene çavê wê nî ê rastî ew jî nabîne. Xwişka te Hacir di raporê de dibêje li Hesekê yanî li Rojavayê Kurdistanê çareserî jê re çênabê, nîne. Çima we hewl neda hûn wê bibin ciyekî din yan bînin Herêma Kurdistan yan derxin Ewropa? Ma derxistina Ewropa jî tu xweş zanî û ana mesela Derketina a tehrîbê jî ez qet nikarim vî tiştî bikim. Naxwazim qaçaxî herim. Na naxwazim qaçaxî herim ji ber zarokên min û xwişkên wan carekê filêtî ez nikarim ez vî tiştî bikim ana. Lê çareseriya wê li Ewropa dibe ne wisa? Dibên dibin îca em nizanin dibê heyî. Doktora ji we re gotiye? Doktora gotiye heyî. Ê we bi xwe hûn çareser bûne êdî birînê we baş bûne? Birînê me baş bûne bes mişkilak me Aysun ji bo çavê wê. Keçika te ye Aysun. Çavê wê nabîne bi yek carê? Yek carî ê rastê nabîne yek carî. Ew jî li vir nikarin çareser bikin? Me bir ser doktora me bir gelek ciya got çareser nabe. Daxwaza we ji wan kesan çi ye ê ku dikarin alîkariya we bikin? Wala em dixwazin ino bes hema ji bo Hacir û Aysun ino em wan derxin ke îlac bikin hema em tişkî ji wan bikin bes leno Hacir emrê 20 salî keçî hîna û Aysun jî hîna destpêka wê 8 salî. Belê. Ev ev daxwaziya me ev bes bes wan derxin tiştekî bes deriya qaçaxiyê ez vî tişî nakim. Hûn dixwazin bi awayekî fermî bê bi awayekî resmî bêne derxistin. Belê gelekî spas birêz Amir Eyo ku hûn bûne mêvanê bultena me yek ji birîndarê teqîna Hesekê bû. Gelekî spas bi xêr.